Careke din silav pêşkêşî we dikim guhdar û temaşevanên me di vê bernameya taybet de ji xwe wekî ku me gotî pişt bultena nûçeyên Kurdî em ê mêvana werbigirin ji ofîsa sotemeniyê ya Qamişloyê ji xwe du mêvanên min î rêzdar hene. Destpêkê birêz Xaşe Hacî Ehmed rêveberê ofîsa sotemeniyê li Qamişlo tu bi xêr hatî. Gelek spas her wiha ji xwe rêvebera Sotemeniyê ya Qamişloyê ku careke din jî bûbû mêvanê min, îro jî mêvanê min e tu carek din bi xêr hatî. Gelek spas ji xwe ji li gel birêz Xaşa dest pê dikim. Hûn ji guhdar û temaşevanên me re behsa hilmet an ku hemleyên we yên belavkirina mazota yekemîn, dufeya yekemîn ya demsala çileya 2019 2020 an bikin kerem kin. Ji bo belavkirina mazotê wek me tensîq bi komîna û bi lijanê komînar û nahiyar me çêkir. Meha niha nehê mehê dehê mehê me dest pê bi hemla belavkirina mazotê kir. Belavkirina mazotê wek hemla yekemîn Me got me 400 litrî biwezînin li her malbatê. Li ser hemû mala. Yanî bi mal bi mal me wê li derya kevin û her yek mazota xwe re jî. Bi vî rengî. Gelek hemwelatî ku ji cih û warê xwe derketine mesela Serê Kanî, Girê Spî ku niha li herêmê me bi cih bûne. Wê mazot ji bo wan terxan bike û nê başqe bikin ji bo wan. Koçberek derbasî nav bajêr bûne, ew jî wek hemû welatiyê li hundirê Qamişlo jiyan dikin. Ew jî êg ketine mala de, êg li medresa belav bûne, ew jî wek hemû welatiyê Qamişlo wê mazot bigê wan bi şekilekî resmî. Her wiha te dî li dibistanan bi cih bûne. Ew misteheqatê dibistana wê çawa bin? Gelo hûn ê wan jî bidin koçberan yan ji bo dibistanê bihêlin? Na, misteheqatê medresa ew li cudayê li halê xwe ye û ê koçber ew li halê xwe. Wê li hal be. Baş e, ez têm li gel birêz Rîm jî. Mekanîzm an ku aliya belavkirina mazotê li ser milet bi çi rengî bû, her wiha li taxên bajarê Qamişlo taybet? Weko me gotin û dîsa yanî diriya komîn û mecalis û nahiya yanî em ji war mazot dişînin û di ber re jî em dişopînin û lîcanê xedemî jî bi komîna ew jî bela dikin û yanî teqrîben ana aliyê Qamişlo aliyê şerqî jî yanî gor 300,000 maye ew xelas bibe. Û ana ji aliyê xerbî ye bêtir li wê de yanî maye me û tewzî yanî baş dimeşe li gor ana. Baş e ew koçberê ku li hundirê dibistanan bi cih bûne hûn ê çawa têkiliyê li gel wan bikin? Meselen hûn ê çawa hejmara wan zanibin? Têkiliyê we li gel komînê hene mesela komîn here rewşa wan çavdêr bike, resid bike û bê agahiya bide we tiştekî wiha heye? Ji berê de jî nû navê milet li cem komîna heye her yek cografiya xwe jî nas dike. û nava lîste li cem xwe disecilînin û li dihilgivin yanî û em jî mazotê em li gor wanan dişînin û tiştek yanî ji bo zêde yanî ê got texyîr jî coxrafî yanî çê dibe ew jî yanî me. Ne taybet ez dibêjim ji bo koçberan yanî ew wana Ça mesela hejmara wayê çawa bê nasîn mesela her malbatek dikare bêje 10 kes tê de ne meselen yanî gelek mezin e mazot li gorî wan bê belavkirin yanî tiştekî wiha heye. Erê ew jî riya komînê me hesabê wilo yanî kiriye û her malik yanî çi qeysa jî tê de heye ser ewail ser defter deftera aîlê em diwezînin yanî 400 litir wek defa ewil û nav yanî hejmara jî cem komîna heye em Yanî tensîq bi vî tiştî yanî em dikin. Te dî hindek hene ew defter aîlê wan jî nene yanî hejmara wan çi qeys e di defter aîlê de gerek endam zarok çi qeys bin mesela tev dê û bav mesela heşt zarok bin her malbatek we wilo qesimandiye. Na na me neqesimandiye. Teqsîm nîne tê de. Û heger deftera aîlê jî tune bi ser hewiyê em didin. Ser reqema û tenî a hewiyê em didin mazotê. Para her malekê, her saziyekê çi qeyse tedbîrin we çi ne? Yanî pehra wan çi qeyse ye? Her aîlak 400 litir 400 litir. Def'a ewil. Def'a dua jî êgo yanî ji war lazim e. Def'a di dua 200 litir. Û yanî ê ya heseb ê ku ji war lazim bi komînê bisecilînî ya ema em dîsa. Mesela hûn didin saziyan jî? Saziya em didin wek gor kitabek resmî ji sazî tînin em didin wana jî. Ew jî hejmarayê 400 litre yan zêdetir e? Na ew yanî li gor ew ji war çi qeysa lazim nik ji wana sofacat ya ji bo Baş. weldê wan henin. Ez carek din têm cem birêz Xaşe. Nirxê her litrek ji madaya mazotê ya îsal çi qêsê ye? Mazot di hundirê gaziya de bi 75 ye. Sahrî cag dibin li mala diwezîn du wereqê xwe davên ser dibe 77 wereqe. 77. Baş e. Mazota îsal çawa ye ku li welatiyan tê belavkirin? Mazot bi rastî wek hatî weziandin milet hemî jî vî tişî zane. Mazota îsal cuda wê gelkî baş e ji a par jî çêtir ji a pêra jî hat. Ew jî li gor îmkaniyê rêveberiyê yanî ew sal bi sal çêtir çêdibe. Yanî a îsal gelkî baş. Tu ji me re bi bîr bixîne çavkaniyên madeya mazotê ku ji sobeyan tê bikaranîn ji ku derê ye ev mazot? Mesela ji kîjan alî ve tên? Ew ji aliyê heraqan ve tên tiştê wisa ji ku derê ve tên ewana? Mazot ji aliyê heraqa jî bi rastî tê û ji aliyê girzîro wan jî mazot tê bes mazota titfîa ew li halê wê te dî cuda wê ji bo cuda û paqijkirina wê na ew li halê wê tê ser esasê tedfîa em jî wê mazotê dixin hundirê gaziyê de ew mazot xas ji bo tedfîa ji milet re dire. Yanî kîjan ji wan baş e yê heraqan yê girzîro çi rengî ye? Mazot her ew mazot e bes te dî li gor îmkaniya ew Li gor îmkaniyek tên ew paqij û nepaqij ew paqij dikin. Bes ew îmkaniyet bê 100% tune ye. Mazot yanî heya ji wa bê paqij dikin û paqij dişînin ji ji bo tedfîa dişînin. Ger kimiyeta mazotê li cem malbatan bi dawî bû, mesela 400 litir, 200 litir jî bi dawî bû, her du dif'e jî bi dawî kirin, mesela hindek hene xerckirina wa zêde ye, carek din çawa dikarin ji xwe re mazotê peyda bikin? Mazota şewitandinê. Belê, a tedfî'ê wek hûn dibêjin. A tedfî'a ne em li gor gitê xwestin heya gi serme hebe, heya sobe li erdê hebin, em welatiya bê mazot nahêlin. Mazot wê her wê here. Yanî mazota ev mazot ji bo tedfî'a hatiye çi miletê gi mazot jê lazim be wê bigê mazota xwe. Mazot hebe ji xwe heye û gi tune bi ji wê bê danîn. Em bi her awahî jî em bibêjin ji xwe di riya we re ye dikarin dîsa peyda bikin wê mazotê ne wilo? Di riya me û tensîq bi komîn û nahiya re. Mazot ji me re tê em jî tensîqê bi komîn û nahiya re. Baş e ji xwe me behsa van mijara jî kir em ê di vê navberê de herin li stitlaekê nêrîna bigirin em binerin hevalê me çawa amade kirine ji xwe Ji amadekirina hemkarê me Ela Hisoyê li nava taxên bajarê Qamişloyê çend nêrîn ji me re girtin komî ser hev kirin û ji me re danîn ser ekranê. Em pişt camiya Qasimon şerha Ebdulqadir Cezayir hîn mazot bela nekir. Ez bavê Hozan ji bajarê Qamişlo me. Taxa Xerbî taban bi nisbe ji mazotê re mazot walla bela dibe bi şekilkî yanî munezem û baş yanî her yek digê heqê xwe bes em nizanin cûda wê çawa yî çilo yî em nizanin bes wallahî bi nisbe ji van es'arê ana re yanî gelekî jî buha ye. Na wala mazot hîna nehatî Hara Xerbî. Hara Xerbî pişt mexzena zana. Cihê mentîqa tevcîrê min cem camiya Qasimo. Mala min li wê de ye. Ne do pêr mazot giya me. Xwedê mazot yani baş ne xerab e. Bes buhayî wallah. Yanî bermîlik 15 16 hezar wallah ji me nayê. Û vî çilî şixul tune. Mazota we reş e û soba xera dike û bi xwedê 400 litre ji min re anîn min sedî pê bi nebir ez mecbûr bûm. Bira mazota we piçkî tenik be ham gaz ana a hemamê ji xwe dirim gazê dikirim ez berdidê mî ji bo tu rast bî yanî gi benzîn çê biba min ê benzîna adî berdayê. Binê sobê du roja namîne boriya wê na hewa dixetim wa me tenûrek avêt wan feqîr in em nikarin yanî tenûrek heqê wê na we 15 û 800 dan me aqlê min. 200 litre. Tenûrek heqê wê na çar 5000 wereqe ya xî we insan ummal em dişixulin bi roja dişixulin. اسمي محمود من الحي الغربي شارع عمودة. لسه مادة المازوت ما توزعت لعندنا بشارع عمودة بهالشارع. بقية الحارات توزعت. وصار لها زمان توزعت. نحن لسه عم نستنى والله وفي برد يعني وعندنا أطفال. حارة مخزن زانة. مازوت نجاي أي مال يعني. Ez hara xerbî me û heta na mazot negehî me û zarokê me çûkî ji nexweş ketine ser ma îro di sê ro em qefirîn heta na em mazotê nedifikirîn ji ber dinya germ bû îro sê çar ro em serma qefirîn mazot tune em ji kê ji war dibêjin dibê yaxî kes komînê tune û kes tune bo zehîne bara sarî jê bişîn harê em ê li xwe li hevdû bo zehîne. Em ji hara xerbî ne, em piştî Camiya Qasimona heta niha kê ê mazot negehê me. Helesa ji me dibêjin îro siba û îro siba heta niha hê ji me nehatiye. Belê ji xwe me jî li van nêrînan guhdar kir. Yanî hin hemwelatî dibêjin mazota me reş e ji dêvla hê em bikaribin benzînê şûnayê bi cih bikin. Bi vî rengî ji xwe nêrîn jî tên ser ziman. Gelek nêrîn hene. Gelek pozîtîf in, gelek jî negatîf in. Gelek selbî ne, gelek îcabî ne. Aslında yanî ji aliyê we ve çawa ev çareserî bê dîtin. Ez ê bêm cem birêz Rîm. Axilbe mazot di wextê dewamê de têne belavkirin ku xwedanê malê yanî bav be dê be li kar in. Yanî ew jî memûr in, muwezifê saziyan in yan li cihekî kar dikin. Gelo çawa dikarin mazota mala xwe bi dest bînin? Rastenik yanî ne hazir in, ne li malê nin. Ya bermîl ne hazir e, ne cahiz e. Komîn navê wan secilînin û vî malî dane girtî hîna û def'a di dua dîsa ne def'a di dua nû piştî wê ne yanî dîsa sahrî jî def'ak de anî dîsa riya xwe bi wê malê dixin û jêr dadigirin yanî bê mazot Her namînin. Baş e ez têm gel birêz Xaşa jî pirseke din dikim. Niha di her malbatekê de zêdetirî malekê hene. Gelekî di nava bajarê Qamişlo de belav bûye. Par bermîlek tenê wergirtibûn. Sala par tenê bermîlek wergirtibûn. Îsal hûn ê çiqasî bidine wan? Ji xwe li gor we da diyarkirin destpêkê 400 e piştre 200 e. Bi çi rengî wê bê ev belav bibe? Wek par jî dîsa jî em jî di nefsa saziyê de bûn par jî 400 litre hat weziandin îsal jî dîsa jî dîsa jî 400 diweziînin mal wek heval jî got her aîlak 400 litrî hat çêne yanî me got hewşik du mal tê de ne wê 800 litre bigê wana ser esasê inu 400 litrî ya defa ewlî mazotê didin. Baş e birêz Xaşa, gelek mal xwedî jenator in yanî xwedî molidê xas in, taybet in. We çiqas ji bona wan terxan kiriye başqe kiriye? Ew molid çi jêr dibêjin bitir heye û keyboard heye. Ew jî girêdayî malkê ne. Ji bo wî jenatorî jî rewşa kerbê te dî pişkî çêtir bûye. Berê me kar didan wana ser esasê qexat ji komîn û nahiye. Kert me dawa di kemiya mazotê me 200 litir da danîn. Berî rewşa kehrebê me 200 litir dawa. Piştî rewşa kerbê pişkî baş bû ana me kirî 100 litir têr dike têra wa dike ti gilî û gazinê wilo zêde bi rastî tune ne. Baş e. Birêz Rîm gelek tax hemwelatiyê wa gazina dikin. Mazota yekemîn gera yekemîn negihîştiye wan wek ana me ji xwe di istitlayê jî dît. Tevî ku zarok û nexweşên wan jî hene. Ji bo vê babetê hûn ê çi bêjin? Yanî ana letê me ê Qamişlo gelek in. Yanî wexta bi dor dimeşin û diweziînin ji xwe wê nagê heme. Yanî ji meha niha jî em belişînin va heta na jî me xelas nekiriye. Ema wê dor mazot wê bigihê hema û hinik ji wana ê mittar in gelkî wilo nexweş henin yanî kitab keşkomîne ji mer tînin û min mazot nebiriye. Û haletek wilo însanî îsafî yanî em bermîlik didi wana heya mazot bigihê li cem wana. Gotineke dawiyê ji te werbigirim. Em dixwazin gotinekê dawiyê ji we her du birêzan ji gel birêz Rîmê dest pê bikin. Gotineke dawiyê ji bo kar û xebatê herweha projeyên we yên pêşerojê wekî ofîsa mazotê yan jî sotemeniyê li Qamişloyê. Projeyê we yanî meşrûeyê we yê pêşerojê çawa ne, bi çi rengî ne û dixwazin çi bikin? Ji bo yanî Ji bo kar û erê. Yanî haliyan me me ev sîstem me ji xwe re danî ji bo tetfîye ew ser wilo me şin heya xelas bibe û ev yanî ê go me got û bi rastî yanî em dixwazin ji milet jî go hinik yanî rexnê wan jî hebe ser mazotê ser sera mazot hinik yanî zêde pere dibe ya ema mazot yanî ne ne reşî wilo yanî Rexne bi yanî bên û ji me re ev tişt yanî bigihê me. Bi me re yanî alîkar bin milet. Baş e. Yê baş be. Birêz Xaşa gotineke dawî ji te werbigirim projeyê wê pêşerojê çi ne? Wek heval jî got bi rastî ke milet bi me re ne alîkar bi rastî em jî karê me wê ne serkeftî be. Miletê me ji miletek fedekar bi rastî heta ana ser vê erdê mane cê serbilendayê û cê serkeftinê ye. Bi rastî bi me re ne alîkar be em jî nikarin bigihên wê asta ku em bê em bi ser keftîne. Em spasiya milet tevdî dikin û milet bi rastî bi me re bû alîkar. Heya ji me bê jî em nabê serê 100% eno em serkeftîne. Heya ji me bê em ê kar bi ser xînin û ro bi ro çêtir çêdibin înşallah. Gelek spas birêz Xaşa Hacî Ehmed rêveberê Ofîsa Sotemeniyê li Qamişlo her wiha Birêz Rîm Hesen rêvebera Ofîsa Sotemeniyê li Qamişlo bo vê derfetê ku bûne mêvanê min. Gelek spas bo we jî ku we jî temaşe kir guhdar û temaşevanên me agahiyên ku di vê programê de hatine belavkirin hûn lê guhdar û temaşe bikin. Tişta mazot û her wiha karûbarê wê ku li bajarê Qamişlo tê birêvebirin me ji Her du rêveberên Ofîsa Sotemeniyê ya Qamişloyê Birêz Xaşe Hacî Ehmed û Birêz Rîm Hesen me guhdar kir. Spas we temaşe kir. Her şad û bextewar bin.